Gelê misilmanan ecr, siwabê ku însan li feqîran binêre, mihtacan binêre, ecrê xwe yê pir e. Îmaneke pir dixwaze jî ku heta ku însan kanibe bide. Em vê qisetê, vê hîkayeyê guhdarî kin bi zimanê me yê kurmancî, Kürtçe Vaaz. Va wazî ku em dibêjin me pê em faîdakê jê bibînin. Guhdarî kin me pê hûn faîdeyê jê bibînin gelê misilmanan. Dibê rokê jingeke bîbû. Kalê xwe mirî ye. Di ser ro berî îdê ye dinê. Di destî kurê xwe girtin çûne mihellekê, dikanekê. Got belkî Xwedê Tealan rehmê li hundirî vî kê va rehmekê li me bike, got va kurê min bi cil bike ew jî bînê hevalê xwe kêfxweş bibe. Got destî kurê xwe girt çû wî qapî. Got kalê min î mirî, ez e bîme, feqîr im, mihtac im, dinê îda ji te ye. Got va kurê min tu nikanî bi cil bikî. Got rabî bû xwedî dikanê heyê kir. Însan e. Hey tu meh e, hey zor e. Bînê got vay tu meh bû, heyê kir. Got ma min bîna gotî cê xêran im, qewtan jinik. Cîranekî xwe 20. Hevalê kalê wê bû. Berê de dost bû pê re. Û qewitand jinik derkete derva dilî xwe şikest. Dilî xwe şikest wî jî bihîst bana jinikê kir got çi kir got vay ez qewitandim. Got were binê dikanê min kev, mehelê min kev, kîjan cilî şebab e ji xwe û kurî xwe re. Bibe, lêke, bira kêfî xwe xweş bibe kî Xwedê Teala kêfî me xweş bike. Guwarga cil dayekî ji wê û kurê wê re kêfî xwe çiqas xweş bû, dua jê re kirin ku Xwedê Teala şûnê ve xêrê te kirî maleke ji te re cinetê de lêke. Guwarga got kurkê çiçik jî got amîn. Yetîm e, duayê yetîman jî qebûl e li cem Xwedê Teala. Û deşê kirin çûn. Ew ê hanî jinik qewitandî di xewnê de dî. Di nêrê dikeve cinetê ye. Cinetê de xaneyekî pirrî şebab e nêvê xwe li ser e. Got berve wî xanî dareye kê li hindir keve got melaîke ew destan digire û paşta vedigenê. Nêvê wî jî pozmîş dike. Wê çi rawanî? Dibê got heger te bida kê va xaneyê te di cinetê de ba. Te neda deste hate girtin. Hîcarê ê dinê jî di xewnê de di dinê re maleke xweş tê xanî de xweş dane. Ê hanî berê got ew qewitandî ew zariya û jinka çû cem ê hanî got cil dayîkî. Got te cil bi çiqas pere dayî wana ji ta heqê va cilana bira ew xêra ji min rabê. Got filan kes ew xewna te dî min jî dî. Te di xewnê de dî. Mala şebab ti ke têkevê ji dest te girtin a min ez ketime ew mala di cinnetê de pera nêfirotandin. Mala di cinnetê de pera nêfirotandin. Got bû qismetê min got ma ez wê malê ji dest xwe berra didim kê malê dinê çi bikime. Malê dinê kê çi bikî? Wextê rîtîmekî ew feqîyekî xwe li te girte dilê însana şikênan. Îbadeta mezin dilê însana meşkêne. Qelban meşkêne, kesî birîn meke bi kilmekê, ew bi emelê xwe, ew bi karê xwe milet nîşîn. Emelê pirî mezin wê çayê tu bînê melhemekê ser de birînan bî, ji xelkê re melhem bî, derdê însên derman bikî, Xwedê Teala ji wî însanê hez dike. Fe Xwedê Teala me bike wa însanê ew ê derdan derman dikin, ew ê însanan nîşînin ne bi kilmekê.